Gundê Kiêbê yê Kurdî li parêzgeha Helebê dikeve, devera Ezazê, melbenda Exterîn, Kurd in ji yek kalî ne. Ji êla Qurûbegê ne. Neşteciyê gund nêzî 1700 kesî ne, panava gund 1350 hektar e, dûrî devera Ezazê nêzî 35 kîlometr û dûrî Exterînê yê nêzî 9 kîlometr û dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê yê 11 kîlometr, ji hêla rojhilatî wê gundê Birci û ji hêla rojava gundê Zadiyê yê gundek Erebî ye û ji hêla bakur gundê Til'ar yê rojhilat. Ji hêla başûr gundê Bilîxay û Şêx Cerrah, neşteciyê gund piraniya wan di warê terzîtiyê de kar dikin û bazirganiya çandiniyê. Xaka gund gelekî baş û xweş e. Du werziş lê tê çandin ya zivistanî û ya havînî wek genim û ceh û nîsk û kemûn û ya havînî jî mîna kartol û pîvaz û keskayî bi her cûreyên wê û fûl û cebeş û betîx û darên zeytûna û tirî. Di gundê du avsark hene ji bo parastina mêwa û kartola. Ev agahî gihiştin min ji hêla birêz Mihemed Omer El Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim, Ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.